پرانیا پنابرên Rojavayê Kurdistanê derbarê rewşa kesûkarên xwe li Rojava dilgiranin. Ev şexsiyatê dedikevin ser va televizyona û ştexilin xwedkin babê milat û babê mesuliyetê hemî nîne ev tişt e. Ev tişt tam marfûd e rexme me an batin em hemî penaber kirî malê me hemiya wêran kirin û mal talan kirin û xort nehêlan û kesûkar nehêlan. Ji gundê Hoza Xêrkan e li başûrê Kurdistanê li Kempa Domîz penaber bûne. Zêdel astengiyên aborî li gorî wa demeke 10 gundên Xêrka tûşî hêzên rêveberiya Xweser bûne. Got ew hêz divên zarokê wa bibin leşkeriya neçar. Xwedê pekeyî dîşê wa ez guriya pekeyî dîşê wa ku bêje elem nêvadan man em nizanîn. Piştî wê qasî ji Xwedê hej milatê me nake kurê min bêje min xorta mana xort çi heyî yê kitê girtî girtînin mana me şeş heft îr vê carê heft girtînin. Yek xwar diyê min yek pizmamê min yên dîjî gundiyê men hemî girtînê kurê min. Agîd Şahîn yek ji gencên sê mehin di zindanên rêveberiya Xweser de ye. Rewşa birayê Agîd jî aloz bûbû sê rojin gihaştiye başûrê Kurdistanê. الخانة السرية هاتم قرتن والجم مالي هاتم قرتن دينا ما نب قريبا من الموالدة مجبرها فلا رفيان براي مجي هاتيا قرتن جبر أو جبرها هيزا هات قرتن. Piraniya akinciyên Kempa Domîz ji Dêrkê û dewroberên wê ne. Ji yek gundê nûyî bajarî 15 genç ji aliyê hêzên rêveberiya Xweser ve hatine girtin. Hizra penaberên li kempên başûrê Kurdistanê got kesûkar û mirovên wa li gund û bajarên Rojavayê Kurdistanê jî tûşî penaberiyê bibin. Îdî hêviya wa got rojekê vegerin Rojavayê Kurdistanê jî namîne. Pêşa we bihelewî rûda Kempa